Bismillahirrahmanirrahim. Di kaînatê de tu tiştek bê hosta tune ye. Her eserek muessirekî wê heye. Ava ku hûn bînin di şeklê dinyayê de ye. Hesineka di şeklê dinyayê de çêkirine li vê dirê digerê ka me bigerênin. Hûn bînin digerê. Hûn digerê temaşe bana. Ava weke ku hûn bînin digerê. Ev ya yanî goya di şeklê dinyayê de çêkirina. Hesineka ji ber xwe ve nehatiye vir. Ev sîstema gerê ji ber xwe ve çênebûye. Lê ev dinyaya goyîdî bi rastî ye û di gerê roj, heyv, stêrik bi milyara, bi trilyona galaksiyê hene. Her galaksiyekê bi trilyona bêhijmar stêrikê de hene. Stêrka herî piçûk dibe ku ji dinyayê kabê bi çend qat meztir e. Evana got digerin û li bin guhê hevdû nakevin. Rê wa şopê wa digel ku di hev re derbas dibin jî li bin guhê hevdû nakevin. Gelo ev dinya naxwe ji ber xwe ve çêbûye? Em ê digerênin gelî temaşevan hûn ê dibînin. Belê. Ev dinya behrê wê hene, çemê wê hene, daristanê wê hene, însan tê de hene, petrol, maden, taam, fêkî, oksîjen û tiştê ku heye em nizanin. Ev ya mezin hesinekî zip û ziwa ye. Ne tu tişt e. Ev çima hostakî wê heye ji ber xwe nehatiye vê meydanê. Ji ber xwe ve çênema. Lê ev kaînata bêserûbinî, evan darê gotê de, mezin dengê va çivîka, ev Ewr, asîman, însanê ku li ser digerin. Ev çawa êdî wê ji ber xwe ve çêbê? Dê êdî kafir, evan ateîst, evan mulhida bê wela ji ber xwe ve çêbûne. Ha ev erebe û seyarê ku diçin ji ber xwe ve çênebûne. Şofêrekî wa heye ku şofêr lê nebe wê qeza bikin li bin guhê hevdû bikevin. Ê ev stêrik ku li bin guhê hevdû nakevin çawa êdî evana bê hosta ye? Helbet. Xweyîkî wa heya, Rabbekî wa heya ku Allah Teala ye. Allahu Ekber, Allahu Ekber.